Di cejna Ramazanê de di her malekî û dikanekê de amedekariyên cejnê bi lez didomin. Hinek kes ji aliyekê xwarin ji bo mala xwe çê dikin, hinek kes jî ji aliyekê ve xwarinên ku çê dikin difroşin welatiyan. Li Amedê kevneşopiyekê dapîr û bapîran di her cejnê de hîn didome. Ev kevneşopî jî çêkirina çoreka Kurdî ye. Mirov dema ji ber deriyê malan derbas dibe, ji her malê behna çoreka Kurdî tê. Jinên malan beriya cejnê hevirên çorekê Kurdî amade dikin, dûvre jî dest bi strandina wê dikin. Çoreka kevneşopî ji bo zarokên xwe çê dikin. Sedema çêkirina çoreka Kurdî jî wisa tînin ziman. Em ji bo eydê çê dikin çoreka. Zaro dixwaze, zaro tê misafir tê çûye çorek çêkiriye. Eydî zane rêya eydî herkes çoreka çê dike. Dixwazin dibe yani çorek ve çêkiriye. Em dibe me çêkirî dêle bin mêzeke tada wî çereyî. Ew çorekî wî tam dike, ew çorekî wî tam dike. Êkî xweş bise. Dibe ew divê te xweş e, ew divê te nexweş e, filan kesê xweş e, te xweş e. Ev awa kînara yoruma dikin. Ve çörek adet berê daha kulînce çê dikir, ana daha kulînce çê nake. Çöreka çê berê rokî kulînce çê dikirin, dûra jî rewa sisiya jî ew çê dikirin. Çörek çê dikirin, ana daha çöreka çê dik, kulînce çê nake. Ji aliyekê jina malan hevirê çorekê vedikin, ji aliyekê keça malan jî şikil didin çoreka Kurdî. Ev kevneşopiya Amedê di firnên nanfiroşên Amedê de jî berdewam dike. Hosteyên firinan di cejnê de çoreka Kurdî lê dixin û difroşin welatiyan. Lewra welatiyên Amedê di cejnê de herî zêde ji vê çorekê hez dikin. Ji bona vê yekê nanfiroşên Amedê jî ev çoreka Kurdî rê dikin dervî bajarên Amedê. Bi taybetî çorekê Diyarbekir ji re vê kalek he. Karekê Diyarbekir pir meşhurin. Ji tamamî çapameniyên Türkiye ra İstanbul, Ankara, İzmir, tamamî heta Avrupayê bile dahi daxwazî ji çorekê Diyarbekir, karekê Diyarbekir hene yani. Him hosteyên çorekan him jî xanimên malan dibêjin çêkirina çoreka Kurdî gelekî hêsane. Lê tema wê ji çorekên bajarên din gelekî bi tehm û cuda ye. Divê nifşên nû ên bajarê Amedê jî fêrî çoreka Kurdî bibin.